Helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê em jî wek Yekîtiya Nivîserên Kurdistan Sûriya çar jin bi berhemên xwe beşdar bûn. Ez jî gelek şanaz im ku evro ez beşdar bûm bi du berhemên xwe. Yek ji wana bi navê Yazdehok e ya dîtir jî bi navê Strana Dawî ji tîpa Helbesta Min Yekem. Her du pirtûk jî hatine çapkirin ji layê Çapxana Sersira li bajarê Berlînê. Piçekî behsa Yazdehoka bikim, Yazdehok şêweyekî nû ye di nivîsandina helbesta kurdî de. Yekem kes min pê nivîsandiye. Wekî teknîk tê kar înan bi 11 peyva tê belavkirin ser pênc xêza. Peyvek, paşê du peyv, sê peyv, çar peyv û ya dumahîkê jî peyvek e. Helbesteke tîre tu şê bi hemî babeta bi kar bînî tê de tu hestê xwe derbirînî, hestê xwe, nestê xwe. Rastî hêviyek min heye ji dema ku min dest bi yazdehoka kiriye min pê hêvî heye ku pê helbestek ev şêweyê nivîsînê bibe şêwazekî nivîsînê di nav helbestên me ne, helbest û helbestvanên me ne.